Ez va kurtevîdeoyî bi va rengî tomar dikim, paşê hûn ê zanibin xêr e. Bi min re dibe Şewket Lewreştî Henenî Şêxê ji Cindirêsa Xopan. Hatî naskirin bi navê Bavê Stêre. Piraniyê milet ji Efrîn bi kêfî xwe bi der neket. Her înan ke ev mirinê xwe razî bûm ev derketinê Efrîn. Ne razî bûm. Lê mixabin gişt hêste kêr e. Ê weliqiyê min hîn ji wan damîş dibin li hember wa çekdare diketine Efrîn û Serê Kaniyê. La bes bila hew bibe ev mêrim û hew mêr e. Keke bi berî vê bi çend ro postek li ser rûpela xwe bela kir. Dostekî ji min xwest ev kurte vîdeo kim manê di malperê xwe de li ser YouTube bela ke. Derhal du tişt hatin bîrê min. La hewî dibe ez mêr im û merim e û ya xalê bigire û pê konibe û jê re neke ez ser xwe dibêm la ne mêr e û ne merî ye. Wê camîrî jî em dostê Facebookê me hev di nediye. Her fetrakê dengî me derê hev. Bi nexweşiyê min nebîstibû. Nexweşiyê min jî çetin e, zor e. Lê hêviyê min û moralên min bilind in. Me re pê dêşe. Tu çi dixwazî tê de heye. Lê hêjalîkî jî bi Xwedê kenî me re pê tê. Ez carna bi xwe bi xwe bi xwe re dikenim. La dibêm umrê te bû 72 sal. La ya xeyo ê ya xelkê li cîkî dixe. La ê te fukarî xêr li du ciya xwe tî him sere rakirim û him ecerat kîmawî dibim di kezebê gewr de ye. Em ne di wê de ne. Keko yekî şawî çû eskerî û vegerî hatî cazî hevalekî xwe jê pirs kir. Ku Hemed xwe şto li eskeriyê wî yek. Ku wela ez li me li eskeriyê cexe. Bes to li hev bat. Ê wela ji dêkê min re jî biba nedimir. Ê bîsî solî din biîşiya. Hemed êkê rizê bixe û tirşikê berra û goş bi ser de û pê re jî dûsêr bixe lê serbaz tene bil hukma lê bike. Almanî jî ke ku bi xwedê dengî defê ji dûr de xweş e. Lê tu bi cem gînî kulaqî te qul dike. Ne baî xerbî ye. Li çayî kurmênc, li dara diqewaqê, merxê û sewliyê û polîto dixe. Ji êvarê Xwedê de heta ber destî sibê vîne vîne û dinalîne. Mesele newa ye. Roya min lingê xwe çekirî kompost yekê, mêjiyê min derhal çû ra nebkê. Nebkê hûn zanin merkez tecemaya Exrara ye. Erê, navenda leşkerî. Keko bil muxteser wek dibêm kurtayî. El eçil bel wezin wel xera bel izin. Eyn hana metelek ereba ye. Nan bi dore, tu razî nerazî tu kê bixwî. Miaş siwereke bes tu sibê heftê siwereke. Tu heşt ya heşt nîva derî de du nîva yekê yek nîvê heta tu vedigerî. Me şeş heft meha wergî derbas kir. Derketin merketin tune ye di kampa de. Erê. Walla ferza me hat gundekî. O rind e em çûn odê ev 358 wereka herek dibin. Lê ode sê metro bi sê metro ye. Otel e û met'em e û metbex e û hemam û kebîne tê de ye. Û hesabê xwe her bike. Û sê sala tu razî nerazî dike di wir de bimînî di wê mentiqê de. Deke ku qulaqê me û qiçkê di me û meri di me çiqa hene gihêj bûn. Hewşa dikarin tune ne. Kesnema ketî Almanya û va talî jî Ukrayna jî hatin. Ê din bira ez kê yekê bara bibim. Yanê bi we aqil. Xelk dozmamê xwe rind û çeleng û bilind û bi edeb û terbiya û qîret le ji xelkê re berdide. Hew jî were keke. Yanê her ji min înan kin. Tim şorek bavkî min hebû dikir. Digot min berra xam min ci wesxam. Me heşik vê taliyê dî eyn hana. Keko mezin e fere ye rast e. Ê xerabe eke ne hewcî bê biçe. Elmuhim di sê kapil tê tine dîwar qul bîne xanî kapî qul bîye. Dewek 15 roj kîs xam e. Li vir mal tanî çê dikir bacî. O me em hatin. Ê keko em di nav Ewropa de man. Ne wek Almanya silef e. Lo keko sibê em radibin gîzik û dilawka. Di nav Ewropa de gêj dibe cakê dêlin derrû dinin nên dixwin taştê dixwin çay dixwin. Şev derrakevê. Tikê him ê wir mûnî û him ê vir çêkî. Û da postik çû postik hat. Ma got emir la la û xêrî nexweşiyê min eke dûra jî bibim eke belefî xwe ji wir jî wîne. Erê. Xayo emir ne la Allah. Lo dinê sar bû sofoş tinene cor. Paşê têrî me 20 şirkete ji cîrana şirket rahat. Êwo eke ku me her yekî kirî mabênê bin betanîkê û urxankê hinka du betanî û urxankê û em diliklikin wek wek qirdî meymûn. Xwedê lê xistî û wê da çavî xwe xwenana dilîzin. Em gîkê hevdu bixwine. Hema em ser hevdu dikir hêlê. La me şer kirî jî em çewke keçiko. Erê wela. Eke ku ev halê Almanya ye û Xwedê ji heq merî zalim û biye sebeb derkeve û du alene we nas dikin kîne. Û min hîro jî postek bela kir em hin kê bimirin hin kê bimînin û hîn bi ser de şerqil ewsa cî tê. Mesele dirêj û pehne û li eskeriye zên e. Bes tu li hev bat. Erê, misteşfa belaş e, tuxtir belaş e, derman ji heqî dermên ji heqî heştir heqî kulek dibin. Ê min yek yanê su çel pêncî suret belkî renî mexnatîsî û bi amac fokus sewtî cihaz in û mihwarî tabaqê li Sûriyê hene û xêrî tehlîla û dermana erê didin. Ê bes bi Xwedê ke ku kevir ji cî xaleqî qîmetsiz dibe. Û Xwedê serî me û we jî vehesîne. Eskeriyê zêne, lo li hev bibat.